Şehîd, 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 şehîd. Di rojeke weke îro de, di rojeke berevanîkirinê di ber xaka welêt de, şehîdê Pêşmergeyê Leşkerê Roj Mihemed Reşîd Ehmed xatira xwe ji xaka xwe ya pîroz û kesûkar û rêhevalên xwe xwest û çû ber dilovaniya Xwedê û navê xwe di nava refên pekrewanan de tomar kir. Şehîdê Pêşmerge Mihemed Reşîd Ehmed xelkê gundê Gêrê yê ser bi bajarokê Girkê Legê yê Dêrika Rojavayê Kurdistanê ye. Ji malbateke hejar di warê çandinî û zeviyan de û xwedîkirina pez de kar dikir da ku debara jiyana xwe ya rojane dabîn bikin hatiye dinyayê. Pakrewan xwendina xwe ya seretayî li gundê xwe di sala 1983an ta sala 1988an xwendiye û bi mebesta kar bi bavê xwe re berê xwe da Şama paytexta Sûriyê. Di sala 1994an de tevlî leşkeriya rejîmê ya neçar bû û ji bo du salan leşkerî bi dawî anî. Piştî ku leşkeriya neçar bi dawî hat di nanxaneyan de kar kir û sala 2003an jiyana hevjîniyê pêk anî. Şehîdê Pêşmerge da ku debara malbata xwe hilgire wekû nobedar bi malbata xwe re di baxçeyekê de kar kir û di destpêka şerê Sûriyê de ji ber rewşa tevliheviyê ya ku Sûriyê tê re derbas bûye neçar bû Şamê bihêle û di bîstî meha yazdan sala 2012an berê xwe da Herêma Kurdistanê. Li bajarokê Sêmêlê yê ser bi parêzgeha Duhokê ve niştecî bû. Di xula pêncan ya Pêşmergeyên Leşkerê Roj de di fêrgeha Xinisê di fewca sisiyan tevlî wê xulê bû û wekû ajokarê otombêla Doşka cihê xwe girt. Piştre ji bo rêveberiya fewcê hate destnîşankirin. Di dema şerê terorê hatiye ser Herêma Kurdistanê bi dil û can berevanî di ber xaka welêt de kir û di rêzgarkirina gundê Helûm û çiyayê Helûm û bircê Eskê Mûsil beşdar kir. Pakrewan Mihemed Reşîd Ehmed bi rewişta xwe ya nerm navdar bû, herdem xizmeta rêheval û dostên xwe dikir û bi erkê xwe li hember wan radibû. Di nehê meha çaran sala 2015an şehîdê Pêşmergeyê Roj dema bi erkê xwe bi dabaşkirina xwarin û pêdiviyên pêşmergeyan di eniyên germ yên şer de belav dikir, bi guleyekî nîşanvanekî DAIŞa teror hate armanckirin, di encamê de şehîd bû. Bi beşdariyeke mezin ji şêniyên herêmên Rojavayê Kurdistanê li gundê xwe li Gêrê bi xakê hate spartin û li paş xwe çar zarok hiştin û her sal bîranîna wî weke pakrewanekî di ber xaka welatê xwe yê pîroz de şehîd bûye tê vejandin. Wesingê xwe kire çeper, hemî hêrişê dijmina xwe da ber. We ji bûna.